Sî jinên navçeya Bismîlê bi piştgiriya şaradariya Bismîlê 25,000 zîlên fekiyê çîlekê danîne çandîne û niha jî êdî hilberînê xwe kom dikin. Şaradariya navçeya Bismîlê jinên ku bi cotgeriyê re mijûl dibin bikaribin debara mala xwe bikin projeyek da dest pê kirin û bi vê projeyê jinên navçeyê çandîniya meyweya çîlekê kirin. Jinên cotger li ser 6 dönüm erdî de çîlek çinîne. Rayadarê Şaradariye armanca projeyi wîsatîne ziman. Berî 6 meha Belediye Şaradariya Bismîlê Kaymakam Hamza Türkmen proje kaymakamlık proje ekibi me kurmuş kiribû. Lûr ûlo tiştek ûlo fikir lûr derket kaymakama me got acaba ûlo tiştek bikin ji bo jina pîreka ve çawa me got wala tiştek baş yani ûlo ve baş dertkevî inşallah. Piştre müdüre me pîreka jina bölme vêdî ûlo ketine vê xebatê me kooperatif avar kir û piştre jî me ev der nîzekî 6 dönüme 25 fîde jî me cwara anî. Jin çîlekên ku çinîne li ser erdî de difroşin welatiyan heman demî de ji çîlekê jî rîçal jî çê dikin û difroşin. Jinên Bismîlê ji firotina çîleka jî perê xwe dest dixin û zarok û mala xwe jî dikarin xwedî bikin. Rayadarên Şaradariyê Bismîlê amaje pê dikin ku bi projeyên bi vê rengî jinan daxilê karên derve û cotgeriyê dikin û heman demî de jî jin jî pere qezenç dikin. Oxtego hasat dikin piştre wana difroşin û dixina reçal jî dibikin û ji vana pere qezenç dikin. û zarokê xwe yani tê ailewa jî înşallah vegahê dest nû pêkirina em ji warin mutfaq jî me çêkiriye. Va urna mesela kurutma jî çêdikin ûlo jî difroşin bekem bidin internetê ji wara jî ve hê înşallah wê bêhtir pere xwe re qezenç bikin. Jinên cotyar her yek navê xwe dane cotek û her yek li ser para xwe lengerîgiyayên çolê dikin û li çîlekan dinerin. Sevda Kaplan, Kurdistan TV, Amet.